Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevan û guhdarên Radyo Dirbêsiyê FM. Em careke din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kirî dibêje, Wisa sar e wek sûka sehar e. Gelo wateya vê gotinê çi ye? Niha me ji welatiyê xwe nas bikin. Ew ê jî ka çi wateyê bidînin gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ser çavê me, helo sala. Çay baş? Wey sax Rabbî, hûn çawa ne? Sax be gelek spas. Em te nas bikin? Muhammed Ehmed ji bajarê Dirbêsiyê. Ser sera ser çava birayê Muhammed. Birayê Muhammed gotinek me pêşiya heye. Dibêje wisa sar e wek sûka sehar e. Mana vê gotinê çi ye? Sal sal sar? Wisa sar e wek sûka sehar e. Yanî Em wek lehca xwe vê derê bêjin li bakur dibên wisa ne? Dibên wisa. Ema li vê derê dibên wilo. Wilo werê dibê wilo sar e wek sûka sibeha yê. Ev gotina haniye wilo dibêjî. Îja ka mana wê çi ye? Texmîna min de eno çawa sal sar e wek sûka sihar e. Sûka sihar çi ye? Eno şeveqê zû yanî sibê zû wexta mere dadikeve sûkê vala ye. Sar e wilo cemidîbûnek tê de yê, kesek tê tune ye. Ne şexsek dadikeve ji xwe re firnê hinek nan bîne, dinere sûk tune ji xeynî firnakê vekirî. Îca ew ciyê xerîb meselen tu bixwaze here ciyekî xalî bi xerîb bi gi mere kesekî tê nabîne mere dibêje wisa sar e wek sûka sehar e. Bi vê manê tê ino yanî va kesek tê tune ye yanî wek sûka şeveqê yanî seharê sibê zû. Gelek spas. Ser serê me. Sağ ol. Spas ji bo we jî. Sağ ol. Merhaba. Ehlen ser çavê min. Çavê baş e? Baş xwe ji te razî be. Sax bê. Em karê te nas bikin? Navê Mihemed e. Mihemed Heso. Ji Xaskê me. Ser sera ser çava. Kamila. Ser sera ser çava. Mamo gotinek me pêşiya heye. Dibêje wisa sar e wek sûka sehar e. Çi mana vê gotinê? Sûka sar. Wisa sar e anî dibê wilo sar e wek sûka sibeha ye. Mana vê gotinê. Sûka ke kes lê tune be sar e cemidî ye. Kes sûkê namînî cemidî ye. Ema ro derdikew pê bi elem tên sûkê sûk nuh germ dibe. Dibê siba xweş sibê di xweş e. Ev manaya ye tiştekî din tune ye. Ev te spas dikim. Sax elem. Saet xweş. Merhaba. Merhaba ser çava alo sar. Çavê baş î? Baş im beran sax bin ser çavê min. Abi em karin te nas bikin. Navê min Fesla ji Kerbetilî me. Ser sera ser çava. Xwişka Fesla gotinek wê pêşiya heye. Dibêje wisa sar e wek sûka sehar e. Ka mana vê gotinê çi ye? Yanî wilo sar e wek sûka sibeha ye. Ji xwe bêtir nas bike. Te dibê wisa gotinê ê me xelkê bakur in dibên wisa meselen hinek ji wan. Ê me dibên wilo ye, hinek ji me dibên werê ye. Ji bo bêtir yanî tu wê fêm bike. Dibê wilo sar e wek sûka sibeha ye. Ka mana vê gotinê çi ye? Belê ev gotina ne avî welatî ye rast. Bes ev gotin tê gotin belê wek sûka sibeha yî sibeha ewliya me re tê sûk kes lê tune sar e kesek li sûkê tune ye îca were bibêjî serê sibeha sûk sar e ev gotin were tê yanî. Te gelekî spas dikim. Ser çava û na. Saet xweş. Ser çavê min malê ser. Belê pêşînêr û guhdarên Radyo Dirbêsiyê FM. Li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir, gera me bi dawî bû bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiribû jî dibêje, Wisa sar e wek sûka sehar e. Ev gotin wateya wê ji xwe me ji çir welatiyê xwe jî bihîst. Her kesekî û wateyek dayê, wateya wê ew dera xalî ye ku mirov diçe ciyekî xalî be ji tevgera însan. Ew dera han mirov dibêje ew qasî xalî ye. Tevger lê tune yê sarê wekî sûka seharê ye. Belê ev wateya wê bû. Em temaşekirin û guhdarkirina we jî sipas dikin. Heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.